Prensîpa 12 ya dîsîplîna dêrê. Ji bo ku dêrên heremî di Mesîh de gihîştî bibin, serokên dêrê divê dîsîplîna dêrê ya rast bikin. Pêwîstiya sipandina vê prensîpê di dêra Korontî de pir zelal e. Zehmet e ku mirov rast bifikire ku rewş û bûyêr çawa xuya dikin. Her çend Pawlos pir taybetî bû. Em pirsgiriyekî di bûyerek taybetî de dizanin. Pawlos rastrast behsa wê dike. Çimkî meselê bi bêexlaqiya zayendî ya eşkere ve giredayî bû. Wî ev yek di serê 5 1 dinivîsî di nav wê de tê bihîstin ku di nav we de fuhûşî heye û di nav miletan de jî fuhûşî nayê gotin ku zilam bibe jina bavê xwe. Bi gotinekî din ev cinsiyet bû civaka butperest bi wê awayî nekira ji bêexlaqiyê. Ev tabû bû lê vir rewşek heye ku ev yek di nav dêra Korontî de tê kirin. Lê ya ji vê xerabtir helwesta bawermendên mayî yê ku pê dizanin. Pawlos jî li ser vê mijarê disekine. Em ji vê meylê re dibêjin bersîva quretî. Em bala xwe bidin ku ew çi dibêje. Hûn îcar hûn pîs in. Ev yek ji mezintirin pirsgerekirin vê dêrê bû û bû sedema hemû parçebûnê wan. Wî dî beşa yek da ji destpêkê ve bi pirsgerekiya quretiyekê ve mijûl bû û ku ew bi sedema van hemî dabeşbûn, hemî nakokî û hemî van nakokiyan. Lê em di derbarê vê quretiyê de ronîkirinekê din a taybetî jî bidin ber çavan. Ma hûn ji ber vê yekê pozbilind in û ne şîn bûne heta ku yê ku ev kirin ji nav wî bê derxistin. Peyva şînî ji yek watayê zêdetir e wataya yekem ew e ku divê ew şîn bibin ji ber ku bi nêzikatiya xwe dilê Xwedê xemgîn dikin. Lê ew ji bo şahidatiya xwe, şahitiya xwe li ber civakê şîn bûn, vê bêexlaqiya dikin. An jî bi kêmanî yê ji wan yê yekî dike û guh nedida meselê bi xwe ji pesnê xwe didît. Her çend dijwar e ku mirov di nav civata bawermendan de tiştekî wisa diqewimînî ji ber vergandînîna hawirî dora û Korintî jî hatine tê gihiştina me didê ku bajarê Korintî hew dorek pir bêexlaqî bû. Bêexlaqî û jiyan bêexlaq ev bûn Korintî. Ev yek ji bo împaratoriya Romayî ya mayî ji derbas dibe. Li Efesê wan di perestegeha Diyana Xwedawenda zayînê de diperizin û di îbadetê de fuhûşiya zayendî jî hebû. Li Girîtê tewra fîlozof û nivîskarên jiretan jî di nav gelên herî xerabên tevahiya împaratoriya Romayî de têne hesibandin. Ji bo Korintê ew di warê bêexlaqiya zayendî de herî kêm bû peyva Korintyanîz di ferhenga îngilîzî de tê wataya bêexlaqiya cinsî. Di zimanê îngilîzî de heye roja îroyên ev nav bi rewşa berê ya Korintî ve tê girandin. Pawlos behsa bêexlaqiyê kir ku ew jê re dibêjin nameya winda. Ev peyame me tune. Lê em dizanin ku Pawlos ew nivîsand. Ew berê namaya pêşî ya ji Korintî re hatibû nivîsandin. Pawlos dibêje, Min di nameyê de ji we re nivîsî ku hûn bi zînakaran re nebin heval. Wî ji wan re diyar kir ku ew çi ye, çimkî ew xeber tehlîhev bû. Ew dibêje û qet ne zînkarên vê dinyayê, ne yên çavbirçî, ne ji teşwîqkar û ne ji pûştperest e, ne xwe hûn ê ji dinyayê derkevin, Xwedan Îsan bi xwe got ku ev yek ji sedemên hebûna me ya li vê dinyayê ku ew ronahî û xwe ye. Pawlos şirove dike lê niha min ji we re nivîsiye, eger yekî ji bîra tê gotin, yanî kesê ku dibêjê. ku ew li pey Îsa Mesîh diçe, eger yek jê re bîra tê gotin çi zînkar be, çi çavbirçî be an jî pûtperest an kotî an serxweş an ji revandî ku hûn bi tiştekî wiha re nebin hevpar û nexwîn. Ji bo ku fehm bikin ka çi diqewîme ev yek di dêra mala de diqewîme. Em hejmara van dêrên li Korintiyê û derdorê wê nizanin. Lê bê şîk wan xwarina ku mal didomand. Em vê yekê dizanin ji ber ku Pawlos paşê vê pirsê jî û di van xwarinên hevpar de çi qewîmî. Xwarinên komûnal pratîkek pagan bû, pûtperestî û bêexlaqiya zayendî ji nêz ve li van xwarinên hevparên di hindûrê perestegehên pagan de ku bêexlaqiya zayendî dihat kirin ve girêdayî bû. Gava ku ew ji vê hewîrdorê derketin, wan bi tenê hewl da ku hîn bêexlaqiya ji ser pêhatiyên xwe yên paganî berê baweriya xwe di jivînên dêrê yên li dêrên mala de bi cih bikin. Dikare were encamandin ku ev yek di hemî dêrên Korintî de ne berbilav bû û pir caran tenê li ser komekî ku ev mirov tê de amade bû, dihate sipandin û ev mijar dihat zanîn û ew bûn sedem ku wan serbilind bibin û belkî jî bêje ku ecîb e ku Xwedê keremê didê me ku em bikaribin her tiştî ku em dixwazin bikin. Ev grûpek pir tehlehîv e bû Pawlos vê pirsê rastrast vedigere. Tiştê din ev e ku ne diyar e ku mebesta Pawlos çi ye dema ku got, Yek wisa ji bo helakirina bedenê radestî şeytan tê kirin da ku ruh di roja Xwedan Cesûsa de xilas bibe. Beşek tevlîhev. Dibe ku ew bi destdihariya şandî ya Pawlos re têkilidar be an jî dibe ku bi ya ku di namaya ji Romiyan re beşa yek de tê behskirin û xirabkirina laş vê girêdayî be. Em ne bawer in ku Pawlos bawer dike ku ev kes bi rastî xilas e an na, lê ew diyar dike ku jiyan dibê vê pêvajoyekî xilas bibe. Ew helwestek bi tevahî ne sayî ye, lê ya ku divê em ji tevahiya mizgîniyê fêm bikin ev e ku armanca dîsîplînê her dîsîplîneke ku ji hêla derê ve tê meşandin, reform e. Lê li vir pirsgirîkek kûrtir heye, wêneyek ku pirsgirîkê nîşan dide rave bike. Hevûna şêvaka xirabûyê di nîvika selîka sêvên baş de dibe sedem ku sêvên mayî xirab bibin, ger sêva xirabûyî neyê rakirin. Cenderî bilav dibe, di dêra Korintî de jî heman tişt rast e, nebûna mirovên giştî heye. Pawlos di nameya xwe de behsa vê yekê dike. Ev dêr rastî negihiştîna giran dikişîne. Di nav vê dêrê de hema kesek gihiştî tune. Gava ku di nav komek zarokên de Mesîh bi vî rengî bêexlaqiya giran hebe, hûn dikarin xeyal bikin ku ew birêz ji rewşên wiha bandor bibin. Eşkere ye ku ev yek bû ji ber ku ew pesnê xwe didin. Bandora neyînî li vir eşkere ye. Li vir em rewşekî pir dijwar dibînin. Ger em di peymana nû de mijara dîsîplînê bişopînin, armanca tevahiya dîsîplînê reform e, ne ceza. Dîsiplîn û ceza du têgihîlînên ji hev cuda ne. Xwedê wê dadbar bike û ceza bike. Lê divê em dîsiplînê bikin. Xwedê me terbiye dike û divê em ji dîsiplînê jî bikin, lê armanca dîsiplînê reform e. Ya ku em li seranserê mizgînê dibînin ev e, li vir di warê dîsiplîna dêrê de rewşekî pir ne esasî ye. Meselê eşkere û zelal bû û bandorê li van bawermendan kir. Pawlos dibêje ku divê ev kes were derxistin, dibê ku ew vegerê ser hêşê xwe. Heger ne bawermend be, ew ê li Xwedê vegere. Ger ew bawermend be, ew ê vegerê jiyana bi daxwaziya Xwedê. Pirs ji bo refleksiyonê û serîlîdanê. Hin pirsgirêkên bigihene ku îro rêberên giyanî yên di hundurê dêrê de di pêkanîna dîsiplîna dêrê de rû bi rû dimînin çi ne? Pirsgirêkek ev e ku ew bi hêsanî têne veşartin, ew bi bandor in û tenê hene. Îdia dikin ku ew bawermend in, çawa em dikarin vê prensîpê bidine xebatê? Divê em van tiştan zanibin. Dêran bang li ferd dikin ku were wekî ku ew ê biguhezîne û guhestîna fermanekî mizgîniyê û tu têkeliya wan bi rengekî re tune. Divê hûn fehm bikin ku di dêrê de divê em bibin civate ku kesên din qebûl dike. Demek dirêj lazim e ku mirov pê bihesin ku ew li derveyî daxwaza Xwedê ne. Ev gotin bi mizgîniya û bi bûna di nav bawermendên evîndar û pasîv de têne bihîstin. Cudahiya mezin ew bawermend e ku tê dêrê û li ser xirabûna xwe ya exlaqî mizgîniyê dide. Yên din bêguman dê bandor bibin û ev e yê ku li Korintî qewîmî. Ew bû pirsgerikek eşkere ye ga hewje bû ku were çareser kirin û komên piçûkên di hundurê dêrê da îro bûne rêyek ku bigihînin mirovên ku hewjeyî alîkarî, dîsiplîn û rastkirinê ne. Prensîpa ji namaya Korintiyan re wiha ye ku dikarê di rewşên cuda de were sipandin ji bo ku dêrên heremî de Mesîh de gihîştîbîr bibin. Divê serokên dêrê dîsiplîna dêrê rast bikin. Lê tevahiya armanca dîsiplîna dêrê reform e, da ku mirov gunehê xwe îtîraf bike û vegerê hevkarîna Xwedê û bawermendên din.